Doza qatilkirina rewşenbîrê Kurd Musa Anter îro li Enqerê birêve çû. Piştî 5 rojan 100 sal li ser qetla Musa Anter derbas dibin. Lewma piştî bîstê mehê metirsî heye ku doza Anter betal bibe. Lê dadgehê jî îro biryar da ku biryara xwe rojekê piştî tijibûna 100 salan 21 îlonê ragihîne. Kurê Musa Anter Dicle Anter di dadgehê de amade bû û got betalkirina ev dozê nereva ye. Ji ber ku qetla Musa Anter tawanek li hemberî mirovahiyê ye. Dost ve bir kere batal bibe. Bu batal bu ne? Hatta na habat kırını zaten. Yani her tiş diyarı. Yani evkas insan tişte gotun hep tişte ki gotun şahit bun hebu dosya hebu rapor hebu her tiş hebu. Jinotu haft hatta ve ki ev doz gerek diyar bu. Doza Anter beriya niha vek dosyayek tenê li Diyarbekirê dihat birêvebirin. Piştre dadgehê dosya Rasparta Enqerê û biryarda proseya darazê bi du dosyayên din li gel doza jî temê vere birêvebirin. Parêzerên ku ji destpêkê ve doza Musa Anter dişopînin dibêjin ev yek bû sedema levazbûna egera derketina encamek zû. Lewma heger niha doz bi doza jî temre tê birêvebirin hewceyê heta dawiya doza jî temê berdewam be. Zaman aşımına girmesi normalde ihtimalen normal hukukta mümkün değil. Li gorî qaîdeyên hiqûqê çend sal ser ve bihorin jî dema tawanên li dijî mirovahiyê tijî nabe. Heta niha me dixwast ku doza Anter ji dosyayên din were cudakirin. Lê ev daxwaz nehat qebûlkirin. Niha nabe ew bibêjin 30 salê dê tijî bûn em ê ev dosyayê cuda bikin û betal bikin. Di sala 2006 da Dadgeha Mafên Miroviya Ewropayê li hemberî komara Tirkiye malbata Anter mafdar dîtibû. Di sala 2010 da îtirafên sîxureke qedîm ve kujerê Musa Anter bi belgeyan destnîşan bi Hamit Yıldırım dikirin. Li ser vê doza Musa Anter di sala 2013 da dîsa dest pêkir. Salên 1990 dan di dîroka Tirkiyeyê bo Kurdan yek ji serdemên reştirîn bûn. Boronahîkirina bûyerên qirêjiyên vê demê li Parlamentoya Tirkiye jî çend car komisyonên lêkolînan hatin damezrandin. Lê hê jî berpirsên qetil û berzirkirina bi hizaran kesan nehatîne sizadan. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Enqere.